Careke din silav û gulav ji navenda Radyoya Bûyer FM, guhdar û şopînerên me di riya pêla FM 103.5 kesên ku li me temaşe dikin deriya weşana me ya zindî Bûyer Erebî ji xwe bûye dema ku em dest bi mijara xwe bikin mêvanê me yê li stûdyoyê îro wekî ku me diyar kir birêz Enad Elî rêveberek di ofîsa Ekolojîkê anku bîa dibe Şaredariya Qamişloya Milê Xerbî de. Bi xêratina te dikim birêz Enad Elî. Spas bo vê derfetê. Destpêkê heger em behsa hizra projeya we bikin anku fikreya projeya we, sedem kesên alîkar çima hûn dereng man di cîbicîkirina vê projeyê de di tenfîza vê meşrûî de? Fikre ev di sê sal li cem me heye ke nahiya fikra kê komîta ekolojî yanî komîta ekolojî kesên di ekolojiya em bi hevdu rûdinên her 15 roja her mehkê her heftîk ma fikre bû ewil em yanî tedewî dûr bû meşrû meşrû yanî hesbê zirûfê gom tê dirin hesbê tiştê gom rewşa gom tê dirin tiştê gom dest me ket anî ana jî em giyanê nê baş bû yanî Yanî fikra me ev sê meh me heziriya vî karî kir. Fikre ji kevnê hinkî emrê ke fikrê sê sal heyî. Li gor imkaniyatê min î me me em hingiyan vê vanî qata têkiliyê me munezemen li welî henin carna munezemen di hundirê muqataeyê de nin em em giyan munezemakê em Me herek hevdor dît. Taban hevalê min ê heyva sor jî alîkarî me kirin. Elmuhim çêbû yanî çêbû jî baş e. Gelek fikre herin hîn em tê difikirin û hîn çênebûn. Yanî evaya em giyanê ji ber hinkî bi rastiya wêna me dixwest ku zûtir çêbibin û xutûreta vî tiştî heyî. Fikre evaya bû. Em behsa projeyê jî bikin ji bo guhdaran bi wan bidin nasîn jî. Ji xwe xilaskirina ji sergoya tenduristî ya nexweşxaneyên giştî û taybet e. Girîngiya vê projeyê em bêjin di warê xilaskirina ji sergoya an ku nîfayetê tibî em bibêjin. Girîngiya wê çi ya vê projeyê? Girîngiya wê na ku ev ev çopa ku ji van Meşafiya derdikevê ne meşafî tenê ne yanî heta yadê dextoran ê yanî mexabirin xisûsen mexabir gelek tehlîlê çêbin derzîn tê avêtin. Ê ana di destpêkê de em ji bilişîn me karê xwe ji misteşfa çopa misteşfa kir. 12 misteşfa li cem me li Qamişlo ne û me dixwest em dike destpêkê dorin berfire bikin yanî piçkekî hinek zehmetî wê di kar de çêbû wextê gava ku bibin Îyadat kamil û hinek mexabir kamil wê bigê hezar, 1500 îyadî û teqrîben ez nizan bê jimara wan bi çawayî bes jimareke wê bigê hezar hezarî. Ana yanî ev proje hanê meşafiyar 12 meşfenin em ê înşallah pê pêk bînin yanî em Li gor roja me em em ê ser kar bikin ser van her meşafiya. Yanî di bajarê Qamişlo de hûn ê ka xizmeta em bêjin 12 nexweşxaneyan bikin 12 çopa do. nexweşxane çopa ku ji wan derdikeve çop li li van meşfaya ferz dibe bi rûniştina muderaê meşfa re alîkar bûn me re bi rûniştina perwerda kesê ku li wê dekê diferizînê em wê ew ji me re ferz bikin li gorî Çar beş in. Beşek jê ê hesin in yanî tiştê hesin wek serê derziyan in, wek meşretan in, wek kêran in. Xwezî aniha behsa wê jî bikim. Ev sergo an ku çopa ku tê berhevkirin wê çawa bê veqetandin ji hevdu? Veqetandin gava ku ew li wê dekê dişixulin ê meselen ê ê mumerid wextê ku derzîk îstimal kir derziya wê na wê baş qet deynê serê derziyê wê vedibê bi îtîbar ewaya hesinê. Serê derzî hesin wê her nav hesna û jê meşreta û qismê emeliyata û şaş ma şaş ev jî şaş û pambo û sîromat ev li halê xwe baş qet kir. Ma li vê dikê çi tişkî din heyî adaê adoyat. Yanî adoyat çawa nin qet'an in meşîmiyê halatin ê evê wîladê nin qismê wîladata wek dibê çi yanî emeliyatê zayidê nin meselen Çi ji ê laşê însan be evana dibên a'daê edwî wê ew jî halê xwe na tên veqetandin. Ewana dikevin kîsa de bi şeklekî tên girêdan û û ferz dibin û yanî çar beşin û ê Çawa tê mualecekirin em bêjin çareseriya Mualece li wê dike çareseriya wê na sera heye çar kes li ser in tev şifêr. Tên sibehê ji meşafiya radijînin li wê dikê mefrûzin herêke hawiyayîna başqeyê ser nivisandî. Belê. Hundirê serê jî çar qismê her qismek başqe dibe dikeve serê de û serê de rê cê mehreqa ku me çêkiriye. Tîfayetê evê me ji te re got me got ê çopa edwî evê evana Tên vekirin. Başqik hefrak heyî tehwiyê jêr çêdibe wek hawiyeyê ev erdî yê. Bakterya tê dişuxile tehelil dibe di erdê de evaya. Evaya nayê şewitandin. Belê. Ji bo bêhnê, ji bo tişta, ji bo dixana wêna çê nabe. Ev tê tehlîlkirin evaya. Ew ê din meselen hesin başqe başqe dibe. Ev hesinayana dû re mê mualacayekî bikin wê bê xetandin. Têtîk tên şikenandin ji bo Girsbûna wan em bigên tişkî biçûçik yanî tên şikenandin ew jî di hawî ke xaz de yî û dikevin hawî xaz de. Berî me wek şaşa, wek evê din, wek pambo, wek sîrom evana tên şewitandin. Mehreqak bi filterê ji bo dixan jî dernekeve û ew jî dikeve dibe re mal û re mala tê derxistin û dibê ma piştî ku mesela me hawiya xwe girt wê me bi mualecak din çêbe. Em behsa alav û amûrên ku wê bên bikaranîn di vê projeyê de em bêjin aliyatê we tîqeniyatên wan. Tîqeniyatê me yanî em karin bê bîdaînin yanî tîqeniyatê me tiştê ku derfeta dest me ketî em bîdayî heya bîdaînin bes bi terîqak ilmî em kar dikin yanî ema tê bê wela em tişkî alî cem me tune teqrîben yanî gişiyê de wî yê em karin wilo bêjin. Aliyatê me seyarê nin, av li wê dikê heye meselen hîn şinek şixul ji wan re lazim e û hawiye nin û tiştê mewcûd dikin aliya ji me lazim be û re hazir e. Em behsa projeyê bikin. Di nerîna te de gelo ev proje bi îmkanên wê yê mehdûd em bêjin yê sînordarkirî wê karibe çareseriyekê ji vê çopa em bêjin ya tenduristî ya nexweşxaneyan re bibîne? A nexweşxana e. Yanî van îmkaniyata em karin Em ka bişuxulin, kar bikin di meşafiya de. Bes em ji te bê rengekî wela ino kar di hundirê ya halî ana di zirfê ana de em nikarin pê kar bînin. Belkî di di rojên bê de em berfirehtir bikin, alîkarî bêtir mer bibe, em lê nisba necahayî binerin bê çi qis mer tê yanî ême me got serê sedî 25 mer derkeve gelkî baş yanî em çi qis yanî destpêka wê na wê gelkî baş bê. Baş em em ê kar bikin mehkê di wa siya çara ka bê karê xwe binerin bê bêr digêm ku yanî ev proja me ana wilo yanî destpêk e îro 15 û 20 ro me dest pê kiriye û ev sê meh jî çar meh erdî hazir dibe fikre kevnê va baş em em ketin kar de ana. Ger ev çop yan sergo di bin erdê de hat veşartin, dibe ku zirarê bigihîne avê ya bin erdê. Wê çareserî ji bo vê babetê we çareserî dîtiye yan na? Ana tiştê ku ê edwî ku dikevin evana dihelilin em ez bi qey tehlîla ê edwî dê yanî belkî ne selbî be heta li welatê xelkê ev ev nîfayetê edwî dikin hermon û didin didin medacina didin masiya didin karê wilo yanî însan dixujî yanî bes ê me ev teamil me pêr nekir yanî hufra me sê mitre sê mitra de yê yanî 27 mitir mikaeb yanî heta ji me hatî me dûrî bîrê avê xistî Bîrê avê nêzîkî wir me qorzîkê danî û me ev ev hesab kirî yanî û dûr edwînin yanî edwiye avana dibin neft na nabin av yanî misteqbel yanî edwiyat wilo tê gotin yanî belkî ez Ev sergoya ku em bibêjin nexwe yê tê şewitandin gelo dihat şewitandin jî dû ya ku jê derkeve wê bi ku ve biçe nexweşî li nava civakê peyda nabin. Me heya ji me hat me tî me dûr xistî ew dûyaya jî êgo zêde derkeve me ji te re got filter me danî qismê mehrûqata me me filter danî me got ji bo ku dûyê wêna kêm bî yanî. Belê. Raportên xwecihî ragihandin ku hinek karmendên nexweşxaneyan sergoya tenduristî rakirine, nexweşî li wan ketiye, ew nexweşî yên domdar û metirsîdar in. Ti agahî li cem we hene di vê derbarê de em bibêjin? Hîn tişt negehî me. Tişkî wilo yanî tişkî wilo ino em katibê me pê zanibin tişkî wilo hîn tune yî. Wextêk tişkî wilo hebe em karin mualeca kê jêr bibînin yanî. Karmendên nexweşxaneyan yên wê bêne ezmûnkirin ji aliyê rewşa wan ya tenduristî ve hin loqah ji nexweşxi nexweş em bêjin nexweşiyên metirsîdar. Wê ji wan re bê pêşkêşkirin. Nexweşiyê zirara wan heye netirsîdar lê nexweş lê meşafiya gerek ew bi xwe mudirayê meşfa wana vî karî pê bînin yanî ino taamulê bi berê jî taamul pêr dikirin ma ma wextê gem deketin vî karî jî dî ew ew çop li wê dikî. Belê. Ew gerek ew zanibê çawa bikin. Ama ê me pêşiya berî îdara zatî meselen em li vê dekê ku kar bikin kî ji kesê mozif ku tê kar mer dike di halî lik jêr bê amil Ustralî uca bê amil Ustralî ser bî ku çêneke derbasî kar nabe. Wextê ku ev jî kar dike teben çekê wî na başqe henin lepik li xwe dikîne wiqayak wî na heye meselen qînaekî wî na heye ji bo tenefisê Ew jî li cem wana ye. Wekî din derzînin hin luqahatin hin mî'malê xwe evana ew jî her şeş meha her sê meha û em ê luqahekê ji wan re çêkin wek kuzaz wek yanî ji bo paristina wana em ê ev karê ê pê dikin em ê vî karî bi wan re bikin. Heya ji me bê bine bê çi luqaha ji wan lazim in em ê ev heya sihar têkiliya me re ye ew bi dixtorinan em ê rûnin û vî karî dikin. ji bo van derziya bistîn. Ji xwe di destpêkê jî te got me têkilî bi munezemat an ku rêxistinan re kirine. Rêxistinên ku we tensîq hevrêzî li gel wan kiriye, gelo xwecihî ne yan navdewletî in, mehelî ne yan duwelî ne? Na, na, yanî baş qirin, yanî hêz in, munezemat in medenî in, yanî kar mer kirinin. Ew bine bê çawa dişixulin, ev ê mehelî me re kar dikin, munezemeya Têkilî me kir û erdiyayê ji me re hazir kir û wekî dirhemetî ser me yî. Yanî gelo ev hevrêzî di vê pêşa di vê projeyê de em bibêjin di pişo projeyê de di projeyê de yan bêjin di musteqbel de gelo wê hevrêziya we mezintir nebe wê? Hevrêziya me ana vê munezemê kar mer kir, karê wan em ji wan ji bîr nakin, yanî alîkarîk mer kir, heyva sor jî alîkarî mer kir bi perwerdeyê xwe. Û ke îdareyê jî teqsîrî mir nekir yanî îmkaniyatêk lazim bûn heyana yê dest têkevina destê wan a di wî ew jî din me û di dema pêş dê hekim nezema alîkarî me kir em dest yanî ji rê ji wan vekirî kî alîkariya me dike dixwazin ya kariyana me bike û îdare jî ku nezema karê alîkariya me nekir heya ji me bê jî em ê jî karê xwe bikin ma mesela got belkî minezema carkê meselen tune bin ma em dikarin bidin minezema bînin yanî bes ku a wextê alîkarî hebe. çêtir ê. Vê jî bipirsim çiqasî we li vê projeyê bêjin hatiye xerckirin, kengî wê têkev warê xizmetê? Xerckirin erdiya wêna munezemeyê çêkiriyê erdiya wê ji ber hazir kirin tiştî xerckirin fatoreyê ji me re nehatin mesela em nizanin bê çiqasî xerckirin ê me seyare nin nifonê Karkirê me nin, etalê seyaratan in, hawiyet in misteqbel in, çekê hemanan in, efanan in yanî me xeş kirin yanî. Yanî teklîfeyek giştî em bibêjin diyarkirî destnîşankirî tune ye. Destnîşankirî tune ye bes teklîfe çawa yanî teklîfe teklîfe her heyv em datînin teklîfê meselen etalê seyaran in, seyareyê. Karkirê me kar dikin ekîd fonkî wan heye evanan in û yanî aliyat in ama evanan in. Berî ez gotinek dawî jî ji te bibîzim dixwazim vê pirsê bikim. Erkê ku dikeve ser milên rêveberiya nexweşxaneyên giştî û yên taybet jî, navendên terdurustiyê her wiha eyade erka wan çi ye di vê di vê projeyê de mijûl? Erka wan yanî alîkar bû me rê nisbe baş bû yanî alîkarî me re bes em dixwazin ku alîkare bêtir bî yanî em ne yanî ji ber xwe vê vî alîkariye me re bikin vî akariyetî milet re bikin vî akariyetî di vê projeyê de bikin ji ber ku em ê taamulekî tişkî re dikin yanî ne sehil e hema wilo bi xwe çop giş ne sehil e bes evaya Ebadîna bê zirartir in yanî. Baş in, alîkariya wan baş bû, misteşfe wê kar mer bikin yanî. Û em dixwazin ku bê ey textor jî û îyade jî û mexabir jî vê alîkariyê mer bikin yanî. Îtîbar ev ev kesê ku vî karî dike û teamula vî karî dike ne însan in yanî însan in zanin in yanî ne însankî were umî ya cahilê ya nizanibe. Yanî ew bi xwe zanibê çi qis qudreta vî karî heye. Spas bo vê derfetê Birêz Enad Elî, Rêveberek di Ofîsa Ekolojîkê ya BIA di Şaredariya Qamişloya Xerbî. Spas bo vê derfetê, gotinek dawî ger li bal te hebe. Saeta we xweş, em jî spasiya we dikin û spatiya gelê xwe giştî dikin û spasiya van meşafiyê xwe jî giştî dikin û kesî ku alîkarî me kiriye û em spasiya vî alemê teva dikin ê ku wana li Kesê ku hazir û êk ne hazir û saeta xweş. Spas bo te jî guhdar û şopînerên Bûyer FM. Li hêviya me bin piştî vê navberê xelika xwe em bo re berdewam dikin.